Taban temaşa van mijara hilbijartinên parlemaniyên Iraqê te dît bû nêzî du mehan eşkerekirina encaman ji aliyê Dadgeha Bilinda Federalî ve hatibûne rawestandin. Hemû serinc serhindê bûne ji ber hindê her du aliyên nakokên Şîeyan bigihine rêkeftinê bû çalakîya pêkînana hikûmetê dirûstkirina kutla piranî nexşerêyeke wan hebe. Lê derencam negeştine rêkeftinê. Niha jî her behsa hindê tête kirin, tête gîrokirin ku bêguman desteya serokatiya parlemanê hatike tecmîdkirin, sirkirin ji bo ku ev her du aliyê bigihine rêkeftinê lê her negihiştine rêkeftinê. Eger ebed negihine rêkeftinê gelo dê rewş çawa be? Ma dê Iraq her wisa be? Hikûmet her dê wisa be? Taben mîvaneke min yê ja ye birêz Doktor Samî Rêkanî ew akademîsyen e û baş çavdêriya rewşê dike. Ew li Dihokê digel me ye. Doktor dema te baş be. Êdî ewa em dibînîn pêvajoya pêkînana hikûmetê û rêkeftina aliyan bi taybetî jî pêkhateya şîeyan tu zanî ew piranîna ew serok hikûmetê pêk tînin girêka kore li cem wan e gelo ev girêka kore ya asê û masê te hêvî heye li gor daxuaniyên wan û berdewam kombînên wan yên bê encam û welaî û mawelaî û nizam ne şerqî û ne xerbî di hikûmetê te pêkînan? Belê silav bo te û Kanala 24 û bînerê hêja. Her çend e îhtîmal e ev nakokiyê çêdibin. Du layen yanî du dîtinê hey bû. Mesela êk ew e ku elemek wesa hizir ket û pêşbînî dikin ku ev e gorînek dê sîstemê hukimraniyetê bo hikûmeteka dî ku ne a tewafuqê bî pitir ya ku bijin pitir ya nîştîmanî bînin tabi'ê wê ku pey bête exlebiya nîştîmanî bes dîtina min ez zawiyeka dî berê xwe deynê pitir ev e hin gorî nîne hindî dijayetiyeka pitir ya şexsî ye ekem berê xwe deynê mêjûa dijatiya cemaeta Sedrî bi taybet gel Malikî û li vê dîmayê gel cemaeta Xez'elî û hindek cemaetê dî eyt munşeq bûn cemaeta Sedriya ev rû ke ew cebhe yanî gelek gelek rêgirtin bo Sedrî Çi bi layênê Îranê ve û bi cem navê Heşdê û çi berî hingî bi hukimraniyetê û însîhaba Emrîkî bi 2011 û Malikî çûye balê Îranî ve û bûye kesekî wasa heta berî wê jî bi 2006 jî yeke berê xwe bideyîne îhtîmameka Malikî saha Iraqî de beramberî ku Sedrî pitir wî sengê xwe hebû wek layê dînî ve û eqaîdî ve her wasa jî bo meselen Paşiya wê ku em bêjin bab û bapîrê wî rolekê mezin yê di opozisyonê de hebûye, berhingariye de hebûye bes yanî ev e bûbû eger hindê ku Sedrî pitir paş ê xistbû çi bi layê Îranê ve çi bi layê proseya siyasî ku pitir seytera Malikî 2006 ê heta vê dîmayê Eke em berê xwe bidin 2011 jî heta piştî wê jî 2012 wa kontroleka baş li waqia Iraqî kiriye û gelek gelek em bêjin dewla kîr an ya emîq wî ava kir bû û pitir pitir her Sedrî dîr êxist. Dîtina min ew e vê gavê pitir ya ser wê çendê rastê Sedrî xala serekî hin ew nîne ku gel cemaeta îtar û tensîq eke em bêjîn îtîfaqê biket hindî ya şexsiyê bi derecê êk Gel Malikî ye ku naçêbît ew hevpeymanê gel wê çêketin û nabêt ew bête di proseya siyasî de. Ev êkîş nuqata ye. Nuqata dî cemaeta Xez'elî ye ku ew ku dewrê wî gelek mezin bûy piştî Emrîka û Îranê wextê DAIŞ hatî îhtîmameke mezin da Heşdê û û ewa şiyan rolekê gelekî mezin Iraqê de bînin û xwe bikine Eko bêjin parêzerêt Iraqê wek dirîşmek. Ev hemî bo eger hindê Sadrê du hilbijartinê 2008 jî û ya vê carê jî zorîneyê tînîtin bes cara dîtinê tûşî hindê bûye rêkeftinek hebûye ku Sadrî neşiya hikûmetekê pêk bîne île çarçovê tewafuqî de û Malikî û cemaetê wî her baladest bûne bo eger hindê hikûmet li vê dîmaya Sadrî gelekê şiwa yê rij bo dijî wa û bo egerê hindê ku ev hilbijartine pêşwext çêbiye. Belê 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 doktor taban ser vê yekê jî boçûnên cuda hene. Belê yekî şan boçûna behsê hindê diket ku Sadr hewl didet bo nimûne Fetih Hadî Amirî û îtir Heyder Ebadî be Amar Hekîm be di çarçovê Heyeta Tensîq bînîte derê. Û ew Heyeta Tensîq jî naxwazin bi tawayekê Malikî dewleta yasa lê biçîte derê ji ber ku ew piranî ne. Mijara Qeys Xez'elî jî heye. Mijara vê nakokiyê û înada şexsî ya siyasî û dibe ya merceiyetî jî hebe di nava van de tu dizanî. Kewate di vî çarçovî de gelo yanî hîç umêdek nîne ev aliyê bigihine çi rêkeftineke konkrêtî? Eger wisa jî be dê rewş berev kî veçit? Nexê was nexê ez nabînim ev rêkeftin di hehebîtin taybet ev weke hat Qaanî hatiye ya Iraqê ev sê. Rêkeftin an jî çavpêkeftin carekê gel Malik gel Sadrî kiriye, carek wedî gel Cemeta Îtar û Tensîq kiriye, carek wedî ev rûke zivriye ve dîtina min ew dê givaştineka dî êxite ser Îtar û Tensîq û ser gel Sadrî jî ku rêkeftinek hebît cûrekê ji cûra Sadrî jî razî ken. Heman dem de jî ku ev êkgirtina Şîî bû bo Îranê gelek ya giring e. Jêkvebûna wê dê bite şikestina emeliya siyasî bi taybet dê muarizeka geleka bi hêz çêbîtin. Ew cemaetê Fetih û cemaetê Malikî dewla Kîrî hatiye avakirin. Eke hat û çû her çende qanûn in Sadrî şêt wa ew cemaetê gel Kurda û gel Sunne ev rikê hikûmetê pêk bîn. Yanî çim rêgirtinê as yê destûrî û qanûnî bûnîn û bi sana hîç dê şêtin vê çendê ketin. Bes ya ya serkeftî nabît. Tirs metirsî eve ye êk ya duwê jî Îran ya rêzînîne li vê de. Ev nanokokiya nav mabeyna Şîa de dê dewrê wê û rolê wê gelek zeîf ketin Iraqê de û dê bi tehgir hindê berpirsiyaretiya wê dê gelek meztir lêtin. Ne li astê Iraqê bes astê alemî jî çimku ev rûke ew e bite daxwazkirina vekêşana Amerîka ketin minteqê de eke hat û çû vekêşa û ev rûke dê berpirsê serekî bite Îran û ew şikestinê di vê de bînî bi wê gelek Ya ya da de ya ya giran bîtin. Dîtina min ev çend de naçê bîtin û dê Belê. givaştina di va du sê Belê rojeka diktor de taban eswasa eger bibîte bînin mesela dereke berjewendiyên çê welatên bîtin. eqlîmî welatên cîhanê li Iraqê gelek welatên dî yên eqlîmî hene ku berjewendiyên di nava Iraqê de hene bêguman karîgeriya wan ser arastekirina siyaseta Iraqê ye. Welatên dûrtir wekû Amerîkayê ker em bijîn bandoriya wan heye taban ew grûpa aliyên ku bi eşkere Îranê piştevaniya wan dikir welaî bûn çekdar bin çi yê dî bin bêguman di çarçovê van hilbijartinan de dengên xwe ji dest dan yanî ew sîqa bi quwet ya cadê bi dest nexistiye û bêguman givaştin jî li ser hene. Xelkê din jî hene wekû me gotî bo nimûne Sedir dibêje ne xerbî ne şerqî şerqî me'nha wê tu dizanî kî ye xerbî jî kî ye kewate di vî çarçovî de bi dîna te tewqîta niha Îraq tê de derbas dibe. Îran di şêtekî salên derbas bûye her tiştekê bi serê xwe biket, qa aniya yeker sed carê dî jî bêt û biçît. Yanî dîtina me hêşta rolê Îranî divê em ji bîr nekeyin. Yanî rolê Îranî bes ne rolê Îranî ye. Hemî gava Amerîka bi xwe jî mesûliyetek û berpirsiyeke mezin pitir ya xistiye ser ser milêt Îranê heke em hizra xwe bibînê. Yanî ne mesele wesa hişka em berê xwe bideynê ku cephek Amerîkî ye û cephek Îranî ye. Nexê hemî gava rêkeftina Li çarçovê Iraqê de bi rêkeftineke Amerîkî û Îranî hatiye eke çi nebîtin şêwê yê zahirî nebîtin şêwê îstîxbaratî ev çende yanî hatiye kirin. Heman dem jî her gava şikestin jî neke bîra bîra me bêtin ewnan roxandina nîzamê rejêma Be'es bi rêkeftin mabeyna Îranê Amerîka bûye. Heman wexit de çêkirina hikûmetê her bi rêka Îranê Amerîka û Şîe û Kurd tinê bûne yanî heta Sunî jî nav nebûne ku duwelê dî nav de nebûne. Heman dem de jekê birêxistinê Însîhaba Emrîkî 2011 jî hevrêkeftineke Emrîkî Îranî bûye û heman dem de jî wextê hatî DAIŞ jî her careke dî zivirandina Emrîka hat piştevaniya Bexda girt û wa Şîa girt û 18 heşt çêkir û û piştevanî û û parekê mezin yanî li heştê serif kiye ku ber dijî DAIŞê bi rastî û careke dî hukimraniyet bû bo Îranê û bo bo cimeta Şîa îna yanî ew tiştê wesanî neşkan berê xwe bideynê. Be çêbîn nerazîbûnek yanî heta hedekê û vêtin destêt Îranê pêxte kurd ket û pêxte çarçovêt mesleheta pitir ya Emrîkî û ya menteqê de ku ew Emrîka divêtin destêt wê zêde dirêj nebin li menteqê heviyê çimku bi wê rêkeftina otomî yanî bûye eger hindê berê xwe bidinê mesela Îranê katîkirina wê ser menteqa Erebî û ser menteqa Asya Westa û ser gelek yanî melefat di menteqê de. Li Sûriyê, Belê, belê, Yemen û belê doktor ev babetekî menteqê berfireh hemiyê e Lubnanê rolê yanî Îranê li ev deverê ker em behs bikin. Heta mesela bi hêzbûna Hûsiyan û îstîhdafkirina Metara Abu Dabî û ev e berdewam Aramco, Siûdiye û heta dawiyê weke çawa li ajansa bêguman û zê dibêje Îran dibe an aliyên peywendîdar du sê heftiyên din eke negihîne îtîfaqa Viyena digel dê bîte xudan bomba atomî eger bî xudan bomba atomî tewazin bi tewatî li menteqê hête guhartin taben ev babete gelek berfireh in. Lê em dê behsê Îraqê û waqa halî keyn. Taben vê gavê Kurd û Sunne jî hene. Kurd û Sunne jî dixwazin di hikûmetê de beşdar bin. Ew hikûmetê di berî nûke neşiyane pirsgirêka serekî ya van du pêkhatên serekî li Îraqê çareser bikin. Rewşa wan li ber çav girin. Kene xudan şeraketeke rasteqîne bo îdarekirina Îraqê. Kewata di çarçovê van guhartinan de gelo umêdek heye ku ew eqliyetê niha li Îraqê li parlemanî û îdara bêt ke hikûmeta Îraqê biket rolê van her du pêkhatan berçav wergirît? Dîtina min pêkhatina Iraqê ev şêwazê hate çêkirin tebîra masalihê teqlîmî û yê duwelî dikin. Ev rike çi kêşe ev rike ne gel Kurda heye wa layene teqlîmî duwelî ne li gel Sinna heye. Ev rike Sinne xwe êk layîkê ye bi taybet Sinna. Êk pêk bo Tirkiya ku êkê ew dît karê gel e ser waqi'ê Iraqê bi hemî şêwe ve heman dem de layenê Erebî ku ev rike Ew cemaet carek wedî çûne Îmaratê û çûne Walayana jî layenê Erebî jî dîtine. Yanî ev rêkeftina mabeyna Sinna çêbûyî û Helbûsî kiriye reîsê perlemanî carek we serokê perlemanî hev rêkeftin û bi rêkeftina we welê kiriye ku ev layene rê bikevin ser ser vî vî şêwazî. Ev e tebîreke ji masalihê wan e. Heman dem de jî divê em bizanîn cuzekî mezin yê Heşdê ku em bizanîn Heşd xelkê ku wesa berê xwe dide ku bes şîe nexê heke tu berê xwe dê 43 Kesit nav de hey ev xwe ser hisêba Sinna ne yanî ew jî ew in yên nêzîkî Îranê ku taybet ev rike serkêşiya wê heta tête niyasîn ku Xemîsil Xencer e yanî terefek e ku li vê dîmayê pitir çiye cenahê Îranî û gel wan rêkeftina kiriye ku pitir rolê xwe di waqeya Iraqî de bînît. Manê ew tebîra hemiya diket ya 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 tewazin e. Ema ya Kurda ekem berê xwe bideynê. Tebîî Kurd masalihê duwelî jî wek Amerîka û duwelê dirê heman wexit de bo rêkeftineke tewazinî mabeyna Sinne û Şîe êk mabeyna Ereba ku êk layengirê hindek layengirê Tirkî ne hindek layengirê Erebê Xelîcî ne ku Erûbçî ne hindekê dî layengirê Îranê ne yanî new'eng tewazinek nav vê de bi rêka Mişarika Kurda li hikûmetê Iraqê ev tewazina masalahê çêkiriye. Ber vê çendê dî nava çi îşkal divê danîne ev rike îşkal bes ya di wê de bûye ka ev layene dê çawanê menasiban nav xwe de dabeş kin. Û ya girê pirsgirêka şemiya mezin ev ke şîe nav xwe de rêk nekeftîne ku cizekê mezin e bêyî wê rêkeftina prosesa siyasî ya Iraqê ev rike naçêbîtin ku kutla meztir e û rêjeya meztir e ber vê çendê dîtina min nav xwe de çare bîtin ew kêşê dîtirê gel layenê dîtirê hîç nabînîtin. Welê doktor êdî di rewşê şopînîn. Dibe gelek caran dino ku pêştir jî ser rewşa Iraqê biaxivîn û bizanî di derencam berev kî veçin. Taban rewş cencalî ye tu zanî. Doktor Samî Rêkanî, akademîsyen û şarezayê siyasetê ew li Duhokê digel me bû. Gelek spas doktor.